104 roj in berxwedana gel a li bendava Tişrînê didome. Berxwedêrên li bendavê vê êvarê careke din bi gerandina govendê berxwedana xwe xemilandin. Nobetdaran piştgirî dan hêzên xwe yên leşkerî û gotin, Em deyndarê şehîd û şervanên xwe ne, lewma têkoşîn û berxwedana me heta serkeftinê wê dewam bike. Îro 104 roj in ji nobeta li bendava Tişrînê ku gelê bajarê Dêrikê Girgêlegê Çilaxa Tilkoçerê îro 5 roj in li bendavê ne. Her dîlana wa li dar e dîlana azadiyê. Gel nobeta xwe li vê derê dewam dike bi coş û heyecanekî gelekî mezin. Her êvar ev dîlan li dar e bi roj û şev dîlana gelên li ku nobeta xwe li ser bendavê digirin dewam dike bînerên hêja. Her çendî ku îro 5 roj e gel vî gelê li vê derê ye û îro 104 roj in jî ji nobeta li bendava Tişrînê lê belê gel dibêje em hazir in ku em hîn bêtir vê nobetê dewam bikin bi rojan hîn bêtir em li vê derê bibînin û em heta keliya dawî jî palpişt in. Ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk Qesede û Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Hevkarê min Ehmed dikare hinek dîmenên rasterast ji wer bidê xuyanêkirin ji dîlana gelên ku niha li ser bendavê nobeta xwe dewam dikin bi coş, bi heyecan, bi moralekî gelekî xurt. Her çendî ku çeteyên dagirkeriya Tirkiyê hewldana tevliheviyan jî dikin lê belê ew hewldan têne şikandin. Yabo! Merheba ji te re. Merheba tu bi xêr û selam. Ez ji Xana Serê me. Xana Serê. Xana Serê hûn gelek hatine. Em gelek hatine. Ma te bîne hemû xortê me li vê dê hazir û şehîdê me jî gelek hene û em li Xana Serê ne. Em li ser aliyê Bakur in jî û em li aliyê Sêmarka ne bi Kurdistana Başûr jî. Û em dibêjin ev care du ye. Em bêjin Erdogan lê da em ji mirinê natirsin ev bendava me ye. Bendava şehîda ye. Em ti carî dev ji axa xwe û dev ji keda xwe û dev ji xwîna xwe em naberdin. Em serketina me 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 azadî dîtiye. Ev çend sal e me tiştê halo nedîtine. Çi ser me bikelfê em hazir in jê re yek ji me nemênê Erdogan berû tunebûnê çûye. Em bêjine miletê xwe xweyî qeseda xwe derkevin. Li YPŞ'ê derkevin. Serokê seroka Serok Apo Ku li pêşa kî be li vêga deh Kurdistan çêkiribûn. Divê miletê me li keda xwe derkeve. Zanibê qe dinya alem hemû bi qeweta me zanî. Hemû bi qeweta me zanî. Divê Kurdê me jî zanibin. Em niha li kî de ne. Em ser keda şehîdan ne. Nav lepê me de şehîd ketine. Ti care em dev ji vê kedê naberdin. Heta noqte ji xwîna laşê me heye. Ez jî te spas dikim û bijî Serok Apo, bijî YPK, bijî Qesedê, her bijî her bijî miletê Kurdistanê ku ev çend sal e tedariyê û zilmê dê Erdogan çî wî li cem e. Bila dev ji me berdê, em bêjine alemê ev koalîsyon ev divê xwedî li vê kedê derkeve em hîmayeta Cewî dixwazin. Hîmayeta cewî em hacetê wê ne. Em na ti cara jî em nabêjin hîmayeteke cewî ku ji me re çêbibe qene Erdogan Kurdî da bînê. Em Kurd ne Kurdê berê ne. Em ne Kurdê berê ne. Em fidawiyê Serok Apo ne. Fikr û felsefa Serok Apo ne. Bijî Serok Apo heyf û mixabin heta niha zîndana Tirka de maye. Zor spas ji bo te. Belê belê bînerên hêja ev dîlana gelên ku li bendavê nobetê digirin. Her çendî ku gelek kesên temen mezin jî li vê derê hene, kesên ku ji 70 sal derbas jî kirine, lê bi rihê ciwantî îro gel li ser vê bendavê dibêje. Temenê me nabe sînor li beramberî nobeta ku îro em li bendavê digirin. Bînerên hêja agirbesta ku her kes behs lê dike, tu agirbest li vê derê li bendavê nehatiye îlankirin. Heta vê kêliyê jî metirsiya êrîşeke din ya çeteyên dagirkeriya Tirkiyê heye çimkî balafirên keşfên dagirkeriya Tirkiyê her ji ezîmanê bendavê dana.